Komîteya Netewên Yekgirtî ya şopandina rastiyan li Sûriyê 5 lîste bi navê kesên ku tawanên cengê li Sûriyê encam dane amade kiriye. Dibe ku ew lîste jî di adara bê de eşkere bibin. Li gorê ku çalakvanên meydanî ew dîplomasî ragihandine, Komîteya Netewên Yekgirtî ya şopandina rastiyan li Sûriyê niha gotûbêjê dike ji bo ragihandina lîsteyên navên kes û aliyên tawanên cengê li Sûriyê encam dane amade dike. Li gorî amarên Netewên Yekgirtî di krîza Sûrî de ku roja 15 adara sala 2011 dest pê kiriye, bêhtir ji 200 kesî hatiye kuştin. Komîteya Netewên Yekgirtî a ku di sala 2011 de dest bi karê xwe kiriye, 5 lîste amade kirine ku dibêje kes û aliyên ku navê wan di her 5 lîstan de heye tawanên cengê encam dane yan destê wan di encamdana wî corê tawanê de hebe. Televizyona BBC belav kiriye ku her lîstek ji 3 ta 40 navî li xwe digire. Çavkaniyeke diplomasî jî ji televizyona navborî re eşkere kiriye ku bi giştî navê 200 tawanbarî hatiye komkirin. Ji aliyê xwe ve lîkolînerên Komîteya Netewên Yekgirtî ya şopandina rastiyan li Sûriyê her 200 kesên ku navê wan di lîsteyên tawanbarên cengê de li Sûriyê de hatiye ji grûpên cuda ne. Ew grûp ji rejima Sûriyê û Rêxistina Dewleta Îslamiya Radîkal Daeş û Eniya el-Nusra ku baskê Qaîde li Sûriyê ne. Tevî hin grûpên din ên piçûktir. Ev yekemîn care ku Netewên Yekgirtî bi awayekî fermî kar li ser ragihandina navê tawanbarên cengê li Sûriyê dike. Eger hat û ew nav hatin belavkirin, dibe ku guhertineke bingehîn di helwesta Netewên Yekgirtî ji krîza Sûriyê û rejima wî welatî de pêk werî. Berdevka Komîteya Netewên Yekgirtî ya şopandina rastiyan li Sûriyê jî rexne lê Encûmena Asayişa Navdewletî kir û got tevî hebûna bilgehên pişterast li ser binpêkirina mafê mirovan lê Encûmena Asayişa Navdewletî tu kar nekiriye. Ji encama krîza Sûriyê jî niha bêhtir ji 9 milyon kes koçber û derbeder bûne. Tevî sedan hezar girtiyên di girtgehên rejimê de û bi hezaran kesên ravandî û bêser û şûn hene. BBC belav kiriye jî ku eger hat û biryar li ser eşkerekirina lîsteyan ku navê tawanbarên cengê li xwe digire hat diyarkirin, dê ew lîste dê çarçoveya civîna Encûmena Netewên Yekgirtî roja 17 adara bê li Cunêfê werin belav kirin.